Merhaba Valin Necat, temaşavan heja, şev baş, evar baş. Sibê rojek pir giring e, yani sibê roja 27 Sibata sala 2025 ji bo gelê Kurd, gelê Kurdistanê û ji bo tevahiya Rojhilata Navîn çar aliyê Kurdistanê rojek pir giring e. Çima? Ji ber ku sibê ew ê heyeta Dem Partiyê her wiha parêzerê rêberê gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan heyeta Dem Partiyê, hevserokê Dem Partiyê Tuncer Bakırhan Tulay Hatimoğulları dise endamê heyeta İmraliyê Ahmet Türk, Sırrı Süreyya Önder û Pervîn Buldan biçin İmraliyê rêberê gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan ra hevdîtinek berfireh û tarîxî bikin. Ev hevdîtin sibê pêk yani roja 27 Sibatê. û piştî ku heyetê vê hevdîtin kir, ew ê heyet vegerê Stenbolê. Li Stenbolê jî ew ê heyet bi awayekî girseyî were pêşwazî kirin, bi hezaran belkî jî bi hezaran kes ew ê biçin pêşiya heyetê ji ber ku ew ê heyet peyama rêberê gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan bînê û sibê li gorî saeta Kurdistanê saet 5 êvarê yani saet 17 da ew ê heyeta İmraliyê a Dem Partî û her wiha parêzerê rêberê gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan li Stenbolê peyama Birêz Öcalan ji raya giştî a cîhanê ra parve bikin. û di vê peyamê de tê payîn ku Birêz Abdullah Öcalan ji bo tekoşîna ji niha û pêva, ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd, ji bo rewşa Kurd û Kurdistanê, ji bo rewşa Kurdan al Bakurê Kurdistanê, ji bo rewşa Kurdan al Rojava û tevahiya Sûriyê, her wiha başûr Rojhilatê Kurdistanê li seranserê Rojhilata Navîn ji bo rewşa Kurda, ji bo destkeftiyên Kurda û ji bo ku mesela Kurd û Kurdistanê ji qada çek û şer û şîddetê bikeve qada siyaset û dîplomasî û tekoşîna civakî ew ê rêberê gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan bangekî bike, manîfestoyek nû eşkere bike. Di vê manîfestoyê de ew ê hem bang ji bo gelê Kurd û hemû hêzên Tevgera Azadiya Kurdistanê bang werin kirin, hem jî ew ê ji bo dewletên serdest êl Kurdistanê weke dewleta Tirkiye ew ê bang ji dewletê re jî were kirin, ew ê bang ji civaka Tirkiye re jî were kirin, bang ji tevahî hemî Rojhilata Navîn, gelên Rojhilata Navîn û hemû cîhanê re were kirin. Ew ê Birêz Abdullah Öcalan bêje em dixwazin mesela Kurd, mesela Kurdistanê, mesela mafê Kurda bi nebiriya şer, nebiriya şîddet, nebiriya çekan, em dixwazin bi rêya siyasetê were çareserkirin û hebûna Kurda were qebûl kirin. Yani Birêz Abdullah Öcalan bêguman ew ê bi perspektîfek berfireh vê peyama xwe bide. Ew ê peyamê de çi were gotin em hêj nizanin lê qasî ku hevdîtinê berê de hatiye gotin û qasî ku ji fikr û raman û siyaseta rêberê gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan fehm dikin, Birêz Abdullah Öcalan sibê di ew ê bangeka dîrokî bike. Çima ev bangeka dîrokî ye? Ji ber ku êdî ew ê tekoşîna Kurdan bikeve qonaxeke nû. Erê rast e muxatabekî vê bangê dewlet e. Birêz Abdullah Öcalan ew ê ji dewleta Tirk ra bêje hûn mesela çekê wek sedem, wek bahane nîşan didin, hûn êrişî Kurdan dikin, hûn êrişî Rojava dikin, hûn êrişî Başûr dikin, hûn dibên Kurd ji ber ku çek di destê wan dayî û çeka Kurda ji bo me tehlikeye xeter e, fermo em amade ne mesela çekê ji dewrê derxin. Baş e hûn jî gavên siyasî û qanûnî bavêjin. Ev teoriya dewleta Tirk a ku hetanî niha ji dinyayê re divê Kurd terorîstin, Rojavayê Kurdistanê ji bo me xeter e, ji bo ewlehiyê me xeter e, ev teoriya wan hemî êdî pûç dibe. Di destê Tirkan da, destê dewleta Tirk da ti argûmanekî ku êdî Kurda kriminalîze bike, terorîze bike namîne. Ji ber vê yekê bangeka dîrokî ye. Ya din mixatabê vê bangê gelê Kurd û Tevgera Azadiya Kurdistanê û alîgirên Tevgera Azadiya Kurdistanê ne ji ber ku rêberê gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan difikire ku êdî şert û mercê dinyayê hatine guhertin, şert û mercê Rojhilata Navîn hatine guhertin, Kurd hetanî niha bi tekoşîna heyî gelek destkeftî bi dest xistin, Kurd êdî li Rojhilata Navîn bûne hêzeka sereke
û ji bo ku vê hêza xwe biparêzin, ji bo ku van destkeftiyê xwe biparêzin û ji bo ku van destkeftiyê xwe vê hêza xwe misoger bikin û hin destkeftiyê din bi dest bixin, di rojhilata navîn a nû da bivin xwedî statû, lazim e ku rê û rêbazên xwe yê tekoşînê biguherin. Yani tekoşîna Kurda ji nû ve were dîzayn kirin, ji nû ve were format kirin, ji nû ve were rêxistin kirin. Ji bo vî tiştî jî hevcedikê navê rêxistina were guhertin, hevcedikê rê û rêbazên nû werin pejirandin, gelek tişt ew were gotin û gelek tişt ew werin kirin. Ev dibe destpêkek. Destpêkekê nû li pêşkeme ye. Yani her tişt sibê an dispa zelan nabe. Lê sibê an jî dispa her ew ê destpêka vê pêvajoyê were îlan kirin. Piştî vê îlankirinê yani piştî ku sibê li Stenbolê heyeta Dem Partiyê peyama rêberê Gelê Kurd Birêz Abdulawî Calan eşkere kir, êdî aliyê Kurd jî bêguman ew ê gelek tişta bêje, Tevgera Azadiya Kurdistanê jî ew ê gelek tişta bêje, dewleta Tirkî ew ê gelek tişta bêje, dinya jî ew ê gelek tişta bêje, herkes ew ê tiştek bêje, lê ya mihîm ew e ku herkes hemî hêz ew ê li gorî berjewendiyên xwe, li gorî perspektîfa xwe ji xwe re plansaziya çêkin û siyaseta xwe, xebata xwe bidin meşandin. Li pêşiya Kurda jî êdî ji navpê da pêvajoyek wihatê heye, pêvajoya zêdetir rêxistinkirin, zêdetir zanebûn, zêdetir yekîtî, zêdetir dîplomasî, zêdetir karê ragihandinê, zêdetir karê çand û hunerê, zêdetir karê siyaseta herêmî, karê siyaseta xweserî û bêguman ji her demê zêdetir xweparastin. Ji ber ku xweparastin tenê ne mesela çekê ye, xweparastin bi her awayî meseleka jiyanî ye. Rêberê Gelê Kurd Birêz Abdulawî Calan pir girîngî dide xweparastina cewherî, hem xweparastina ferdî hem jî xweparastina cewherî. Ji ber vê sedemê rêberê Gelê Kurd Abdulawî Calan ew ê di vê perspektîv û vê pêvajoyê nû da parastina Kurda jî dîsa formüle bike, hem ji bo Rojavayê Kurdistanê hem bo Bakurê Kurdistanê bo Başûrê Kurdistanê jî Kurd pêwîst e çawa werin parastin, ew ê jiyana Kurda çawa dibin ewlehiyê da bê, ew ê di vî warî da jî perspektîfa bide, ji xwe perspektîfê yê berê jî henin. Lê mesela rawestandina şer nayê mena ku civaka Kurd ew ê bêparastin bimîne. Evana din mijarê ji hevdû cudanin, hevdû re alaqadarin jî lê ji hevdû cudanin jî ji ber çi ev yê dibêjin, ji ber ku hin kes dibêje baş e ku tekoşîna çekdarî were sekinandin, em ê xwe çawa bidin biparêzin. Tekoşîna çekdarî li hemberî dewleta Tirk dikare were sekinandin, ev nayê menayê ku em wek em ê serê xwe dirêj bikin bêje ferman mexe ya jî em ê xwe bêparastin bihêlin wek Kurd. Ew ê dema ku rêxistin bûyîn, dema ku zanebûn, dema ku rê û rêbazê tekoşînê, rê û rêbazê dewlemend hebin, wê demê xweparastin jî heye. Ji ber vê sedemê di demê pêşta, di rojê pêşta ew ê van mijara gelek awayekî berfireh were nîqaşkirin, lê wer xuya ye ku sibê pêva pêvajoyek nû tê dest pêkirin û ev pêvajo wer xuya ye ku ji bo gelê Kurd ew ê gelek deryavekê, gelek derfetê nû bixurabîne, hem li rojhilata navîn, hem li Tirkiyê, hem li dinyayê ve gelek derfetê nû bixurabîne û di rojê pêşta, di mehê pêşta jî Kurd ew ê xwe ji nû ve rêxistin bikin, dibe weke destpêkek mîladî ji ber vê yekî pir girîng e. Bêguman Birêz Abdulawî Calan dixwaze ku bi vê pêvajoyê re têkiliyên navbera Kurda jî werin nûkirin. Yani ana yani çar aliyê Kurdistanê behsa rêxistin û partiyê dan dikim, partiyên Kurd, rêxistinên Kurd, ê ku li gel dewleta Tirkin, ê ku li dijî tekoşîna Azadiya Kurdistanê ne, ê ku ne li dijin, ê ku li gel Partiya Karkerê Kurdistanê ne, ê ku li dijin, yani ê ku ji xwe re divên em Kurdin û navê wan Kurdistanê ne, lazim e ku ew jî ji navpê ve têkiliyê xwe ji nû ve serrast bikin, ji nû ve serrast bikin û her kesê ku dixwaze li rojhilata navîn Kurd êdî bivin xwedî statû, lazim e ku ji navpê ve li gorî bangawazî û peyama rêberê Gelê Kurd Birêz Abdulawî Calan bi hev rabin û tekoşînê ji her demê bêtir xurt bikin. Ev ne pêvajoyek rawestandina tekoşînê ye, ev pêvajoyek destpêkirina tekoşînek nû ye. Em ê sibê
vê peyamê bi hev re bişopînin û pişt re dîsa bara şîrova bikin. Vêga bibînin xêr û xweşiyê de êvar baş.